Desteya Jinan a Rêveberiya Xweser 19 Gulanê li Şamê bi Desteya Karûbarên Malbat û Şêniyan a Hikûmeta Demkî re civiyabû. Rohat Xelîl destnîşan kir ku êdî nîfîsgehê jinan di hikûmeta demkî de hene lê ne aktîv in û got, Ji ber vê yekê em ji bo meseleya entegrasyonê Desteya Karûbarên êdî Malbat û Şêniyan destnîşan kir ku karên me wan di aliyên zarok û jinan de nêzî hebin. Rohat Xelîl da zanîn ku êdî wê demên pêş de hevdîtineke din pêk were. Jin wek hemî desteyên ku di Rêveberiya Xweser de hatin avakirin 2014 de li ser karê xwe yê bingehîn yê ku girt li ser dozên jinê di aliyê aborî de, di aliyê siyasî de, di aliyê em bêjin perwerdeyê de, di aliyê çandî de, di her milî de ev bar wek pêgirtî ser xwe. Me wek mekteba jin destpêkê li hikûmeta Şamê hebû lê ema pir yanî ne aktîv bû zêde û hem jî wek tibê bi ser asta Sûrî mekteb bû. Ema piştî wê name dî desteya malbat û şînî heye. Karê me û wanan yanî pir nêzî hev e di aliyê meselê zaroka de, di meselê jinê de, deemkirina wana de. Mijarên destkeftiyên jin di şoreşê de me hemî anîn ziman û çi qes hewldanên me yê hebin jî ku em karibin van destkeftiyan biparêzin. Yanî hem di meselê destpêkirina avakirina desteyê de hem sîstema hevserokatiyê di hemî mefselên Rêveberiya Xweser de çawa cihê xwe girtin û çawa karîbûn muhrik xwe li dîrokê bixin, çi qeys encamê vê sîstemê çi qeys baş bûn ku ev çend sal berçav in yanî. Wekî meselên zagonên jin yê ku hatin çêkirin, yê ku hatin parastin û hatin pêkanîn jî yanî. Demca ku bê kirin li ser sîstema ku desteya malbat û şînî heye. Ji xwe ya yekem ku bê vekirin di parêzgeha Hesekê de bê. Ji ber hîn li parêzgehên din jî nehatine vekirin. Yanî em wek erkê xwe dibînin ku wek jinên Rojava em bibin bingeh ji hemî jinên Sûriyê re em hewl bidin ku vê sîstema hanê jî biparêzin û hem belav jî bikin. Ji ber mijarên parastina jin pir giring in, mijarên parastina zaroka pir giring in, dehmkirina jin di aliyê siyasî de, di aliyê hemî aliya de em bêjin wek erk em dibînin. Yanî gelek nîqaş bi vî awayî hatin kirin. Bi rastî di aliyê wana de jî erînî pir hebû. Hez dikirin ji bo mesela sîstema li gel me yanî meselê hedanatan in, meselê sîstema hevserokatiyê nîqaşê ku hatin kirin, meselen wê çi sazî bimînin, wê çi nemînin. Ji xwe ev jî yanî mijar gelekî giring bû. Me got saziyê girêdayî me, navendên girêdayî me wê bimînin. Plansaziyê wa jî hebûn got çend muhafazeyê din dijî vekin. Em dikarin wî çaxî wek me got nîqaşek ku hatin kirin yanî inu em hemî bi hev re kom bibin. Ev sîstema hane ji bo em bêjin bêhtir piştgiriya jin di aliyê siyasî de, di aliyê aborî de, di aliyê çandî de di va civîna dibên nîqaşkirin. Yanî wek em bêjin plansaziyê ku hene jî.